Careke din jin ji li ser destên zihniyeta desthilatdar, zihniyeta netewperest, zihniyeta olperest, zihniyeta ku jinê qebûl nake, naxwaze jin bibe xwedî rol û misyon, nahêle ku jin bi azadî, bi rûmet, bi wekhevî jiyan bike, careke dî jin tên kuştin. Ji ber ku di Rojavayê Kurdistanê de di şoreşa jin de destkeftiya herî giring ya ku jinê bi dest xistiye azadiya xwe ye, naskirina xwe ye, hebûna xwe ye, bûye aîdî xwe. Ji ber ku xwe nas kiriye, îde di civakê de bûye xwedî rol û misyon, bûye xwedî îrade, bûye xwedî hebûn. Ev tijî li kêfa, li xwesteka zihniyeta zayendperest nayê. Ji em dibînin rojana jina ku gava ber bi azadiyê ve tavêjin, ev jin tên armancgirtin, tên hedefgirtin û tên kuştin. Ji bo wênakê em dimeyzênin di bin navê şeref û namûsê de, di bin navê ol de, di bin navê kevneşopiyên ku bi hezarê sala ji zihniyeta zayendperest ku di mejiyê civakê de hatiye çandin, bi va rê û rêbaza sûcên herî giran li ser jina tên kirin û jin tên kuştin. Em dibînin îro jin di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakur û Rojhilata Sûrî de çawa pêşengtiyê ji jinar dike, çawa riya azadiyê naşî hemû jina kiriya. Îro şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi pêşengtiya jin bûye îlham, bûye mînak ji hemû jinên cîhanê re. Ji bo wênakê deka desthilatdariyê dileriza. Ji ber wênakê hemû kes jina armanc digire. Dibin navê dînê tunderew, zihniyeta paşverû. Her tim jin tên armancgirtin. Her carek dibin navekî de. Her carek bi sûcekê li kolanan wekî Efxanistan çawa di kolanan de jin dikuştin îro ev zihniyet berdewamiya wê zihniyeta îro ye. Çawa niha em dibînin hikûmeta Colanî ku dibêje jin bê rol e, bê misyon e. Jin tenê gerek di malê de bimîne, pêdiviyên malê û mêr bi kar bîne. Jin nikarê di hêza parastinê de, di dadê de, di qadên civakê de rola xwe bileyzê, ev hişmendî jî berdewamiya wê hişmendî ya ku îro jina armanc digirê. Ji bo wê nake em vê kuştina jinan wekî kuştina jiyanê dibînin, wekî kuştina nifşên nû dibînin, wekî kuştina civakê bi temamî dibînin. Li ser vî esasî em jî weke Tevgera Jin Kongira Star va nêzîkatiya şermezar dikin. Her wiha bangawazî li hemû aliyên peywendîdar dikin ku kujerê jinan bên darizandin, sûcên herî giran li ser wa bê kirin. Em wekî Tevgera Jin va nêzîkatiya van kiryarên van siyasetên qirkirin û tunekirina jinan ti carî qebûl nakin û li hemberî wan nake. Em ê li ser piya bin, em ê perwerde bikin, rêxistin bikin, ava bikin, bibin jineke azad ku em karibin li hemberî va siyaseta, vê hişmendiyê, van kevneşopiyên perest li ser piya bisekinin û azadiya ne tenê jinên Kurd lê belê hemû jinên Ereb, Ermen, Şerkes û ne tenê jinên Rojavayê Kurdistanê lê belê hemû Sûrî, Rojhilata, Rojhilata Navîn û cîhanê azad bikin.